Bînerên şar ev demê we baş. Niha ez li berdem Otêla Silêmanî Palas im li Duhokê. Min divêtin behsa rewşa qutabiyan bikim ku beşek ji qutabiyan hatine veguhastin ku duhî di bûyera teqîna tankê gazê û digel sîstema boriya wê çend qutabiyekê birîndar bin û bûye egerê jiyan ji dest dane pênc noke jî ku êka dî jî jiyana xwe ji dest dabû şeş kes. Min divêtin ser vê babetê digel qutabiyekê baxim heke bêye bêrê kak Lawîn zehmet nebêtin. Kak Lawîn tu bo min behsa hindê bikey ka ew bûyer çawa rûy da duhî? Destpêkê dem baş. Wila em li rêniştî bûn em em hemî qutabî di rêniştî bûn û me bi xwe sehbet kirin û hemû nîşkekê ve dengek hat. Çîzenek hat ya wî tankî û cemaetê got ka dengeke hat çiye. Piştîngê deng gele zêde bû û hemû ştî hewayekî gelekê qewî hat. Hemû em ji hemî pêk ve revîn û çûne xwarê û hemû piştî çend xulekek man û ew Xoza rostî û hemo paqî ya bîna te xir serêk de hat û xir herifî û me hevalet xwe ji dest dan û birîndar bûn û hemo wisa. Çend talebe li wêrê de hebûn? Çend talebe 40 50 talebe tê de eyn wisa 40 50 yek. Ew talebên dî noke kî bene heke tu rewşa wan bizanî çawa ne? Baş in û hindek li xesta sotî ya û hindek jî ket birîna malê wan an û ema elhemdullah û me talebê ji dest dayn û me polîsê xwe ji dest dayn û. Û hindek jî dibojin û gelekê disotîn û hemo çi çi nemaye. Berî ew tankî ku peqîtin hîn çi rêveberî yan jî ba çi kes agedar nekir ku tiştekê wisa haletekî wisa heye. Em hin geheştîm revîn. Hema em hin geheştîm biçîn deng kot. Yanî eke em mabûne tu rêve de ew bi ser me dayît. Yanî em de hemî do mirîn yanî. Bes hema em hin geheştîm revîn em geheştine xwarê piştî du sê deqa hemo peqîn. Tu wek qutabiyekê daxwaziya we çi ye? Xwedê hema daxwaziya me ew e. Hema me hevalet xwe ji dest dan. Ma me ew ji xwe re giringtir e destpêkê. Daxwazî jî ka dê çi lê û ka dê çi bêjin em nizanîn. Hema wê baş ew hevalet me mabûn me çi dî nediviya hema hat. Tamam dest xweş. Belê wekî ev e jî ku qutabiyekê ye lawîn da diyarkirin ku hindek hevalên wî jî birîndar bûne noke jî li nexweşxane de ye. Heke min divêtin ev mêvaneka dî jî helgirim bo min ser vê bûyerê baxvê hîn wek nûnerê qutabiyan we çi kiriye bo qutabiyan? Helbet spas ba we hûn bêre amade bûyîn destpêkê rêzê serê rêz û newaze ji bo wan qurbaniyê me di vê karesatê de dayîn bi rastî jî em gelek gelek dilgiranîn bi wan şehîdê me dayîn. Her wesa min vê bide diyarkirin hem parêzgeha Duhokê hem yeketê qutabiyanê Kurdistanê liqa Duhok hemî berhevî kirîne bi cihekê baş hem me haliyen hotêlek bi berhevkiriye bi wan qutabiyên ji wê eqsamî derketîn nûke mêvanên me ne. Hem bo her sê danên wan yên xwarinê hem bo dewama wan a hatin û çûna wan a me hemî berhevî baş bi wan re kirîne. Me nehêlîne çi kêm masî lê bin. Cihê daxê ye me gelek heval ji dest dan dê bûyerê de bes tiştek bi ne destê kesan de. Hêvîxwazim ev nexweşiyê mayîne di nexweşxaneyê jî ve bi zîtirîn dem bêhne di nav me de be em ji baweşa xwe bêbehr nekin. Bo me bi tenê ew muhîm in. Wekî din jî hezar cara spas bo Xwedê ev qutabiyê nike di vê hotêlê jî ve hemî baş in. Kesê çi kêmasî lê nînin, nexweşiyê wan a kêm in. Kesê çi birînên giran lê nînin. Hezar car elhamdulillah bo me saxlemiya wan a ruha wan a ji gelek tişta giringtir e. Qutabiyên me ne hem xwişk û birayên me ne. Dest Belê ev e jî wan zanyariya min ku li ser teqîna tanka gazê ku duhî bi wê sedemê de ku.